Ev sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de li gundê Elîkera yê ser bi nahiya Bilbilê ya herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê ye. Bi sedan kes ji deverên cuda yên herêma Efrînê berê xwe didin ser sînor da ku derbasî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bibin. Xelk bi saetan li ser vî sînorî radiwestin û li benda derfetekî dimînin da ku derbasî aliyê din yê sînor bibin. Xelk ji rawestan û bendewariyê bêzar dibin. Dem nêzîkî êvarê dibe. Êdî hêviya derbasbûnê jî nêzîk dibe. Karwanê koçberan peyade dest bi koçberiya berve paş sînor dike. Di nav karwanê koçberan de hejmarek mezin zarok û jin jî hene û di nav wan de xelkê herêmê din yê Rojavayê Kurdistanê hene. Her wiha hemwelatiyên Ereb ji herêmên Sûriyê yê din jî hene. Vê rejîmê tiştek bi me nehişt. Em ê çi bikin? Ev çenteyê min maye. Em ji bo dabînkirina pariyê nan diçin. Em ê çi bikin? Hemwelatiyek ji bajarokê Cindirêsê dibêje ku rewş li herêma Efrînê pir zehmet bûye, lewma ew berê xwe didune Tirkiyê. Heye Cindirêsê me wada noke li Sûriyê çatine bikerin Istanbulê. Lena meîşet li Sûriyê çatin bîye wada vê mişkil no çêbîne. Sûriyê meîşet çatine bes e bikerin Tirkiyê yanê ne tiştî pa. Hemwelatiyekî Ereb jî dibêje ku ew ji topbarana artêşa Esed direvin. Heta ev lêdan heye xelk wê birevin. Esed gelekî êrîşî me dike. Jiyan li Sûriyê pir zehmet e. Ez ji Helebê ji taxa Firdews im. Li gor çavkaniyên xwecehî rojane bi hezaran xelk ku piraniya wan zarok û jin in, hewil didin ku sînoran derbas bikin lê ew rastî gelek zehmetiyên dijwar tên. Sên Umer, Rûdaw.